De bimînin. Diçim Dusseldorfê ji ofîsa me, stûdyoya me ya Dusseldorfê Diktor Mihemed Zeyno, şîrovekarê siyasî, her wiha rojnamevan û nivîskar mîvanê min e. Diktor bi xêr hatî ji nêzîk ve rewşa Rojavayê Kurdistanê dişopînî, dizanî diyalog di navbera ENKS û PYD de hene. Duh serkirdeyekî PDKS beşdarî bultena min bû û got wan her du şan de berfereh kirine, di warê siyasî de li hev kirine, tu pirsgirêk nemane. Hûn meselen weke şîrovekar, weke rojnamevan, rewşenbîr, nivîskar ku ji nêzîk ve rewşa siyasî dişopînin, sebeb çi ye hûn heta niha li derve mane aktîf beşdarî wê proseyê nebûne? Pir pir spas. Di serî de tenê dixwazim tiştekî serrast bikim kekê Dilbixwîn, ez ne rojnamevan im. Yani ji bo serrastkirinê bûm. Demek ji roja ji roja ku ev diyalog dest pê bûye di nêvbera her du aliyên Tevdemê û ENKSê de heyameke aramî, heyameke baş hate dirustkirin di nav Kurdên Rojavayê Kurdistanê de heyamek dirust bû ku demek hêvî mezin bûn, hêvî mezin bûn ka di encamên van diyalogna de tiştek bi ser keve. Di van çend rojanan de te dît demek sê xal, sê beş hatin meydanê, yanî civaka kurdî dabeşî sê xala bû yek jê. Girseya milet hêviyên mezin di van diyalogna de dîtin û rewşenbîriya Kurd bi tevahî, piraniyê rewşenbîr û ronakbîr, nufîsevan, piştevaniya van hevdîtinan kirin. Jê re her tiştekî pêwîst dibêt jê re dirust kirin çawa yanê ta ku bi ser kevin. Ji alîkî din de jî grûpek heye, grûpek reşbînî ye, ti hêviyê tê de nabînê. Ew jî bêtir xwe pal didê li ser tecrûbeyên ku berê çêbûne di nêverê her du aliya de pûç bûn, bin ketin, bi ser neketin, vê carê jî bi ser nekevin. Lê ew grûpek biçûk e, ti bandorê wan tune ye. Grûpa sisiyê erê ew jî biçûk e, lê bi sala ye di têkiliyan de ye, xwedî Bandoreke gelekî mezin e, têkiliyên wan ê civakî hene, têkiliyên siyasî hene bi hêzên derve re, bi hêzê hundir re, di encûmanê de ne, di rêveberiya xweser de ne, di cihê berpirsê de ne. Ev grûpe kanê bi şêweyekî ji şêwayên li dijî li dijî van hevdîtinan derkevin, ger nekevin berjewendiyê wan metirsî di vir de ye. Adî. Adî diyalog ana di nêverê her du aliya de çêdibe ke ku civaka kurdî li Rojavayê Kurdistanê dabeşî ne tenê du aliya bûye, civakeke gelek alî ye. Çima îro di nav hevdîtinan de dengê rewşenbîra tune ye? Çima dengê jinê tune ye? Çima dengê êzîdiya tune ye? Ma ev jî Ne beşek in ji vê civakê ne. Ma ev jî ne aliyek ji aliyan e ku bi rengekî, bi şêweyekî demek bandora xwe kanê li ser civakê hebe. Tevî van xalan hemikî jî dîsa jî hêviyê me gelekî bilind in di van hevdîtinan de. Em jî di wê hêviyê de ne ku di encamê de du xalên sereke werin çespandin. Yek jê yek jê ku kaxeteke kurdî resen eşkere tê de dawa mafê miletê kurd li Sûriya dahatû de bibe. A didiyê jî a didiyê jî demek bi rengekî ji rengan ev nakokiyên xurt Kurd di nav her du aliyan de hene hindekî kêm bibin û aramîke were dirustkirin. Heger hat û kaxeta kurdî serdest bû, dêmek em ê wê çaxê bibînin ku ev hevdîtin bi rêk û pêk in û piştevaniya me jê re ne tiştekî ewqas xerab e. Li alîkî din de jî. Li alîkî din de jî hin aliyên kurdî siyasî hene wek em bêjin Partiya El-Wehdê heye, Yekîtiya Yekîtî, Partiya Pêşverû heye. Çima ev her du hêz li alîkî mane? Cihê mixabînê ye eger vîto li ser van her du aliyan, her du partiyan hebe, cihê mixabînê ye. Ew dibêjin, Doktor Mihemed Zêno. Hin alî vîto Ew dibêjin. Ev tiştekî ne baş û gerek nebêjî. Ew dibêjin pirsgirêk niha ne bi aliyên weke partiyên li derveyî wan hevdîtinan in, mesela Partiya El-Wehdê, Partiya Pêşverû hinek partiyên din hene. Dibêjin pirsgirêk navbera ENKS û PYD'ê de ye. Lê li gor nerîna te. Ew dengên parazît yanî hinek dikarim bêjim dengên neşas ku ji vir û wî alî derdikevin îhtîmal e tesîra xwe li encamên hevdîtinan bikin negatîf yanî nerênî mumkîn e? Erê mumkin e û metirsî gelekî heye çinku ew alî girêdayî dervayî hêzên derve ne ê roja ji dervayî rojavayê Kurdistanê ne. Hinekê wan bi kûrî bi germî girêdayî dewleta Tirkiyê ne, hinek bi rejîmê ve hatine girêdan. Ev her du alî jî ti carî xêr û xêrxwaziyê ji bo miletê Kurd wê nexwazin. Ew kanin demek bi hevdîtinan ji hundir û va Hilweşînin, pûç bikin. Yanê li gor ez dibînim ev du roj in hin her du alî çi tevdem dibe çi enekesê dibe wekî ketine cirîtîkê wekî ketine mubareze yanê musabeqakê ka kî ji wana kanê bêtir denga an aliya an partiyan bi rex xwe ve bînê. Hindik partînê jî bes navê wan hene yanê hinik Bi teleskopê jî tu wana li ser erdê nabînî. Ti hêz û quweta wan jî tune ne. Tevî wê jî derdixin dibê wa binir ev qas partî hatine hêla me, ev qas partî hatine kêleka me. Çêrok ne çêroka pirbûnê ye, çêrok çêroka ne a çiqasa kes li dor te hene. Wextênî te ew qas partî li dor xwe kom kirin tu kêşeyekê derdixê meydanê. Kêşeya çi bi lez çareserkirina pirsan, gengeşe, daxwaz, ev yanê li gor ez hindekî yanê piş reşbînim di vê alî de wekî kanê bombeyek bê di nav her du aliyan de ev diyalog têk biçin. Ez her du alî tu divê tu dibêjî ev qas alî top hev kirin û tevlî hev dikirin. Tu dibêjî di vê dema hesas de divê her du alî Ji daxuyaniyên xwe yanî gelekî bi hesas hesasiyet hişyarî nêzikê bibin. Meselen hûn hûn çi civaka sivîl dibin, çi ronakbîrên li derveyî vê prosesê dibin, çi kesayetî dibin, çawa dikarin di pêşxistin û serxistina vê proseyê de beşdar bibin? Tê bîra min hezar tê bîra min wextê peymana Washingtonê hate dirustkirin di nêvbera partî û yekîtî de wê çaxê jî tenê du hêz hebûn. Wê çaxê jî gelek hêalî li derveyî prosesê man. Çi rewşenbîr bûn, çi partî dîtir bûn. Lê dawiya dawiyê ew hevpeymana Washingtonê bû siwaneke gelekî mezin ku hemika tê de cihê xwe dît. Ez jî hêvî dikim ev diyalog di nêvbera van her du aliyan de bibin ew sîwana, sîwaneke durist bikin ta ku heme tê de beşdar bibin. Ji derveyî welêt belkî zehmet be hin ronakbîr û kesayetiyên navdarên Kurd beşdar bibin di va diyalogna de. Lê li Rojavayê Kurdistanê, li bajarê Qamişlo, li Cizîrê bi tevahî gelek kesên navdar hene, kesên bîrewer hene, kesên hêja hene, ew kanin tevî wê prosesê bibin, nirîna xwe bidin, belkî bibin faktorekî alîkar di nêvbera her du aliya de. Êcar bi dûrxistina rewşenbîran, ronakbîran, pisporan ew ê ku di warê hiqûqî de, di warê dîrokê de yan di warê aboriyê de li derve mane û tenê seyrî van diyalogna dikin tiştekî ne baş e. Her du alî gerek e destê xwe bavên van rewşenbîriya Kurd û wan dawe bikin û tevlî vê prosesê bikin. Heger hat wisa çêbû, civaka Kurdî dewlemend e bi ronakbîrên xwe, dewlemend e bi rewşenbîrê xwe, kanê bibe faktorekî gelekî pozîtîv û erênî di nêvbera her du aliya de, yanê zemînekî baş dirust bikin. Gelekî spas. Doktor Muhammed Zeyno şîrovekarê siyasî ji Almanya ji stûdyoya me ya Dusseldorfê.